خوندوانê Kurd di navbera du biryaran de mane. Gelo xwendina xwe berdewam bikin an na. Ji ber gelek sedaman ku bandora wê li ser xwendina wan heye, bi taybetî li roj ava. û ev bûn nerînê hinek ji wan xwendekaran li ser rewşa xwendinê. Bi rastî vam xwendina xelas kirî, ez dikarim her şadê xwe bînim, bila ez metlûbim. Valêm va dikarin her menatiqê dinê bixwînin, ew jî bila metlûbin ji bo eskeriyê û êdinê ji derketinê Tirkiyê Kurdistanê ji xwe bişuxulin. Ji ber ku gelek rê hatine girtin û nikarin xwendina xwe bikemilînin û teywanî aîlî jî مساعده nake bore. Tulabê me heyîrî mane. Ji ber ne xwendin wek bereyê û ne nîzam mayê û ne makarin muhadarakê jî bînin û ne bidawamînin jî û doktorê wan jî ne matên û wedeyê emnî jî ne mirîhe ji ber rûlo. Xwendekareke din jî dibêje ku ev rewşa hanê divê nebe kelemek di rêya xewna wê de û dibêje eger çiqas sirew jî dijwar bibe lê ez ê xwendina xwe berdewam bikim. Ez xwendekara hasûbim bi rastî vayî vê salê jî me bekeloriya qedimand û hiqûq ji mir derket. Ez ê xwendina xwe berdewam bikim lenû ez nikarim salê xwe ez winda bikim. Erê rewşa hesekî nexweş jî bes ez mecbûrim. Erê gelek insîhab bûn jî û hinek vegeriyan jî ser ji xwe gu wedeع xerabtir bibe jî ez nemakarim malbatam nema dihêle gu wedeع nexweş bû heyatam têkev xeterê de. Ji ber wilo ez mecbûrim gu ez bikemilînim inû ji bo ez hedefa xwe biheqînim û ez bibim tiştek gu ez dixwazim dibe ez bikemilînim. Xwendekarek din jî xwendina xwe lê Helebê dikir. Lê ji ber ku rewşa xerab girtina riyan bû xwendekarê parêzgeha Hesekê. Lê ew di nerîna wî de ku cudatî di navbera wî û xwendekarê din jî heye. Ez talibê Helebê me, ez gelek zehmetiya ana dibînim. Ji ber ku ez nikarim herim Helebê rêgiş hatine girtin û ana ez Hesekê dawîm bes ez gelek zehmetiya dibînim li Hesekê باعتبار انه قلك اهتمامي نادر ما وقت يعني دائما ام طلاب الجامعات الاخرى ام تالينه طلابي حسكي دائما امتحاناتي وان بري ايمن دائما او اولويش طلابي حسكي ري واخر شيء طلابي جامعات دري وك اي حلبي ديري اسبين بالكي ذا الجامعات اقشا هي دكتور يعني بشكل عام نما يعني محاضرات دادن يا معيد او استاذني عادي او تمشين نا محاضرات كرن دوام هي لي برسا داوي كو حتى كنجي روشا خواندنê wisabe û lê gelo wê çarak bê ku ev xwendekar nas bikin bêriya xwendina wa yan jî riya xewnê wa wê bikûde biçe. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Cudî Mele Saîd, Dirbêsiyê.